Ev dewra temrîdê me vekiriye li Îttîhad Telebeyekî ya xwendevan e û dextorê me Nebî Ehmed e. Ehmed Ramo em spasiya wî dikin ser vê telîma dewra temrîdê em elimandine derziya û sîroma û dextê û çawa îsafatê eweliyê me bi wacibê xwe rabin, bi wacibê wî nexweşiye me çawa wî bigihîne eqreb merkez wala eqreb merkezê sihî û feydayê gelek heye û yanî divê miho piçekî bê tirsê de bişixulî ji bo miho karibe alîkariya nexweşiyê xwe bike. Em hatine em elimîn hemî tiştî ser îsafat eweliyê û tiştine zêdetir jî weka ser heraretê, ser kisûra îsafatê eweliyê ser hemî tiştî weka dextê, sikerî ev tiştê hemî weka çawanê vî nexweşî ha nakê rabe çi derzî bin, çi sîrom bê, çi iber xeyr şî bin weke werîdî wa nakê ew edelî. Û wekî dî jî ino çawanê alîkariya miletê xwe bike. Em weke xort û keçikam hatine li Îttîhad Telebê ji bo vê dewra temrîdê ji ber em alîkariyê miletê xwe re bikin û em mala xwe de jî em çi derzî bê, çi sîrom bê, çi alîkarî bê em ji malê xwe re ke ferdeke eyletê de, harê de, nav miletê xwe de em zanibin derziya bidin. Zarokê xwe re inom herareta wa ev çitaha gelkî baş e û taliya dewra me ino yê şehadekî din me ji bo em karibin derziya li alemê bidin.